Ji çanda kurdî hin navên li ber windabûnê. Çand malê gel e. Bi qasî kûrahiya çanda xwe mirov dibine netew. Rastiyeke jiyanê ku çand li gor dem û waran tê guhertin. Mirov heta bêjeyekê ava dike an saz dike gelek dem dibihurin. Her bêjeyek berhema mêjiyekî giran e. Bi pêşketina zanistê mirov roj bi roj bêjeyên xwe yên kevn ji bîr dikin. Ev di navbera dîrok û jiyana rojane de tengasiyê derdixe. Ango nifşê nû ji berhemê bav û kalên xwe tiştekî fêm nakin. Ev di dîroka netewan de dibe xeleka winda. Gelek bêjeyên kurda hene ku li ber windabûnê ne. Her alav an toreyeke nû ku derdikeve ji bo ku bi nav kin li navê nû digerin. Zimanekî çêkirî ava dikin. Ev zimanê çêkirî zimanekî bi zorê ye ku zimanekî sirûştî ye. Ev rastiyê jiyanê divê nê ji bê kirin. Li gora dema alavên ku mirov bi kar tên têne guhertin. Her alava nû li gor ku karê dibîne divê bê binavkirin. Bi vî awayî dewlemendiya ziman winda nabe. Ferhengsazî di jiyana netewan an mirovan de cihekî gelek girîng digire. Ji ber vê nayê ku netewên bê ferheng li ber windabûnê ne. Bi vê armancê min hin bêjeyên ku li ber windabûnê ne ji devê dê, bav, bira û xwîşkên xwe girtin û nivîsin. Ez hêvîdar im ku ev bêjeyên di ferhenga de cih negirtine ji îro pê ve di ferhengên kurdî de cih bigirin. Navên lîstikên me, Şûpelik, Heramê Qurçê, Xar, Qaqilkê Reşko, Kerko Kerko Kêta Ajotî, Hungilîsk, Perê Dîwara, Leşker û Qaçax, Derbik, Kerkê Dirêj, Pîp, Qişto, Qalûç, Xwîşk, Benkê Xalo, Qoncalk, Heftik, Sîtilk, Pîra Mast, Qafik, Gur û Mişk, Xwîşka Filaha, Kap, Çav Girtîn. Alavên kevneşopiyên me, destar, tenûr, cirn û mîrkut, êtûn, tifik, gindor, teşî, kurtan, arzêl, Kolik, qaloke şiîra. Navên giyayên me, kereng, gûrîz, sûrib, parpar, xerdel, gezgesk, tolik, şoqil, kardî, qîfal, pişkulk, şilêrek, tûzik, kelbêş, serspîk, strîzerk. Çend kevneşopiyên dawetên me, darikê zavê, Sewîlkê bûkê, pişt dêrê, sersabat, revandina şekala bûkê, revandina desmalka zavê, serdoşek, rêgirtin, cirît, kehrê aziba, mewlîd, hine, zerfa pera, xelatkirina bûk û zavê, sersibahiya bûkê. Alavên cot, halet, gêsin, şira, Bosta, Mijane, Nîr, Umbur, Bermilk, Misas.